Hûn li Radya Dengê Gel guhdar dikin. Vedenga Rojava. Di bernameya Vedenga Rojava de ez Kurdiyar Dirê'ê bi we re me. Rewşa Sûriyê piştî 12 salan ji krîzeke dijwar îro derbasî pêngaveke nû dibe. Cebhet Nusra ku têye naskirin bi navê Heyet Tehrîr Şam ku di lîsteya terorê de ye weke beşek ji El Qaîdê bû îro serweriya Sûriyê dike. Gelo rewşa Rêveberiya Xweser di nava van geşedanan de çi ye, bûyer bi bi ku vedirin? Ji bo nirxandina van mijaran bi mereye rêzdar Mihemed Şêxê Sekreterê Partiya Yekitiya Kedkarên Kurdistan ku têye nasîn bi navê Partiya Eşeğîle. Em xêratina we dikin mamoste. Ser sera û ser çava destpêkê de spasiya te dikim û hemû guhdarên ku îro li radya Dengê Gel guhdar dike. Silav û rêz ji te re û ji hemû guhdaran. Belê bi rastî em jî kêfxweş in ku îro hûn mêvanê me ne. Ji xwe weke hûn dizanin mamoste, Sûriye 12 salan di nava krîzekê de dijwar derbas kir, miletê Sûriye li hêviya demokrasî, wekhevî, yekitiyê bû. Îro em dibînin beşeke ji Qaîde serweriya Şamê dike, xwendina we ji vê rewşa nû re çi ye? Destpêkê de em wek tevgera siyasî kurdî, wek gelê Kurd ji berî vê krîza kwîr ku di hundirê Sûriyê de dest pê bike, me karîbû bi rengekî demokratî karê xwe bikin û em karibin hemû doza xwe bi rengekî giştî em yanî berevaniyê di ber de bikin tev ew qa tehde û zilm û zora ku li me dihat û di hundirê krîzê de jî gelek pêvajoyek serkeftî me derbas kir. Me karîbû em gelê xwe perwerde bikin, têxin hala niştimanî û netewî de em wî perwerde bikin ser rengê rêveberiya ku îro xwe dike li ser erdê. Lê netîca rengê karê ku îro dirêjiya ku dewletên navdewletî û hinek ê herêmî di hundirê de destek rengekî qirêj di hundirê krîzê de hiştin ku krîz dijwar bibe lê mixabin di taliyê de jî rejîma Esed, rejîma Be'es ne alîkar bû û bil esil wîna deriyê van destdirêjiya vekir ji van dewletê herêmî rê ku karîbûn krîzê kwîr bikin û çareseriyê jê danihînin. Aneka wek te da xuyakirin em ketin qonaxek neh de. Berê jî em bi qonaxa derbas bûn, em gelek di qonaxa derbas bûn ku emrê krîzê îro 14 sal temam bûye. Yanî me dema ana de ev qonaxa nû, ev rengekî nû, ev pêgeva nû hatî ku li darxistin ku îro wek te da xuyakirin ku mixabin ku îro beşekî ji ji Qaîdê tê xuyakirin bi navê Heyet Tehrîr Şam îro bi alîkariya pîlanek navdewletî ku îro karîbû destê xwe dirêj bike li ser gelek bajar li ser erda Sûrî bi rengekî berfireh. Û anaka cajmetê xwestin yanî daîmen em tehlîlê din yanî tehlîlekî waqiî îno em li waqia dinarin wek heye û ca em çareseriyê jêr datînin. Belê, Rêzdar Mihemed wek ku hûn dizanin El Qaîde têye naskirin di dinyayê de weke cîhadistaneke cîhanî ye. Îro di Sûriyê de ye. Weke diyar dike Mihemed El Colanî ku navê xwe kir weke El Şer'e diyar kir Mihemed Şer'e gelo wê karibe rêveberîke nû ava bike weke wî diyar kir ku pêkhate jî di nav de bin her kes tê de cihê xwe bibîne. Bi rastî ême yanî teqîma me ji rewşê re ne bi vî rengê wilo besatet e. Em xwedî. Pêvajoyek siyasî kwîrin em Kurd bi rastî jî di hundirê krîzê jî dida xuyakirin em amade bûn û me karîbû em bi rengekî rêxistinî xwe bi rêxistin bikin û asta me nî siyasî neyê ku astek wilo nizm jî. Lê mixabin yanî nerîna me ji vê tevgerê re tevgerek yanî ne ne wek rengê kar û xebata ku îro Sûriya di şoreşê de ban dikir ino em ê Sûrek Sûriyek hevbeş, Sûriyek dîmoqrat, Sûriyek elmanî, Sûriyek ku ku hemû himêz bike hemû rengê civakê, pêkhatê civatê xwestekê civakê de û em wek do Kurd bi rastî em xwedî doz in di hundirê Sûrî de û em divê em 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 beşek esasî bin ji avakirina Sûriyek dîmoqratî. Lê bi rengê Hişmendiya avakirina vê vê hêza ku îro desthilatdariyê dike bi rastî tê bîra tînî bîra me rewşa kevn a gava ku rejîma Be'es di 63 ya di bin sîwana zagona şoreşgerî ku îro desthilatdarî da Sûrî û heya ana pêvajoyê derbas kir heya berî heştê vê meheyva çû. Lê anaka jî bi nefsa wê hişmendiyê ev Heyet Tehrîr Şam dixwaze ku îro bin bin wê sîwanê de ku rêveberiyê di hundirê Sûrî bike. Em wek şexs wek em partîke komûnîst in, em partîk marksî ne, çi carî em nabînin ku ev ev heya hanê ku wê xwestekê gelê Sûrî bi pêk bîne, Sûriyek nû hedarî wek hemû pêşketiya ku îro ketî cîhanê de ku ew jî karibin zagonin yanî pêk bînin wek pêşketina civakî îro ku ku Sûrî giyayê wê asta hanê de. Em ebeden em nabînin û ev desthilatdariya nû wê li gor xwestekê gel û gelê Sûrî be. Lê tevlo jî em wek hêzên siyasî Kurdî di dimnê îtarê mumkînat de em karin teawunê bi vê bikin û em armanc jê ku ne em bibin wezîrek ya em bibin hevserokek ya em bibin cîgirê serokekî. Em hêvî ne û dozek miletê me îro gelê me li ber Yanî tinebûnê ye. Na gelê me li ber tinebûnê ye. Yanî di ro rengê ku îro li dar dikeve îro ku êrîşê ku tên ser gelê me ne ne tiştekî winda ye, xuyayî ye. Armanc jê hebûna gelê Kurd e û berê gelek texîra demografî ku hişt gelê me têkin krîz kwîr yanî koçber bibe. Anaka armanc dixwaze heleqa herî nû a talîkeyê ku ku wicûda miletê miletê me li ser mehek e. Ji me tê xwestin wek gel û wek hêzên siyasî, wek hemû pêkhatiyê civakê em asta çalakiyê xwe û neşata xwe û şoreşgeriya xwe bigihînin astek mezin ku em karibin berevaniyê li ber doza xwe bikin. Ne armanc jê hebe em bibin wezîrek di hundirê wezaretekê de ji bona ku bê ku guhertinek esasî di hundirê Yani ne şeklî be tiştekî şeklî ne tiştekî şeklî be divê tiştekî cewherî be di hundirê destûrê de be. A herî herî enî a herî muhim li cem me mafê gelê me bê çareserkirin di hindira destûra Sûrî a go ana ku em dixwazin Sûriyek nuh ava bibe. Belê, belê Mamoste Mihemed weke hûn dizanin îro di Sûriyê de weke devera ku Cebhet Nusra ketê lê grûpên dijî hene. Weke bi navê Artêşa Netewî têye naskirin gelek grûpê Îslamî hene. Ji berê de li hev nekirine. Weke di Idlibê de li aliyê Efrînê tim şer û pevçûn navbera wan de hebû. Piştî serdestiyê gelo ev grûpana wê karibin li hev bikin? Di nerîna me yanî hevbûna wan hesanîtir e ji hevbûna me bi wan re. Ji ber ê wan hişmendiya wan, armancê wan û destek in di destê hêzên herêmî de. Gava ew hêzê herêmî fişarê li ser wan bikin ku bibin yek wê bibin yek. Ji ber projeyê wan î siyasî yek e. Em aneka berê jî me digot Divê sîraa me ne li ser desthilatdariyê be, sîraek me sîraek hedarî be, sîraa proja be. Yanî ê ku proja wî na xwestekê gel pêk bîne, ê ku proja wî na mutelaim be bi rengê pêşketina civakî a tetewura hedarî a ku îro gelê cîhanê giyayê dê sîraa me li ser van nabe. Sîraa me rengekî esasî ana tê windakirin di aliyê. Yanî ji aliyê aborî de ji aliyê siyasetê aborî û civakî de. Yanî evana hîn di nerîna min de projeyê wana hîn ê berî 1400 salî ne 1300 salî ne ne mutela em in bi rengê giştî gelê Sûrî bi rengekî giştî û nexasim rengê gelê Kurd Ku îro em giyane astekê ji pêşketinê, astekê ji danûstendinê, astekê ku em karibin hemû pêkhatî, hemû gelê ku îro li Sûrî ciyan dikin em wan em bi wan re bi hevbeş kar bikin û em karibin Sûriyek nuh, demokratî, Sûriyek mafê hemû pêkhatiya û hemû gelê Sûrî û bi zagonên aborî û civakî pêşketî. Belê, Mamoste Hemed ji xwe hek derfeta van tiştê anî ziman gelo wê di Sûriyê de hebe. Îro em dibînin li ser ragihandinê Elewî têne kuştin, Kurd têne kuştin, gelek komkujî têne kirin. Gelo ev grûpana ji xwe weke ana ji hûn dibînin weke artêşa netewî berê xwe dide herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê, Rojavayê Kurdistanê êrîşan dike. Di nava vê rewşê de danûstendin mumkin e? Tu zanî yanî bi aneka evana ev tiştê ku îro li ser erdê çê bibe ne dûrî pîlanên hêzên ên xêrxwaziyê ji Sûriya bi giştî re naxwazin û naxwazin Sûriyek dewletek wilo bi hêz be û sûretek dewletek karibe rola xwe nî yanî di hundirê herêmê gişî dibistîne. Armanca wan dewletek ji hev kistî, dewletek pêkhatî giş bi bingê hev kevên armanc jê ev e û ma yanî hîn gor lewha siyasî a gotê xuyakirin dixwazin dewletek Sûrî îslamî sunî ava bikin lê û cîranê me dewletak şîî ava bikin a ana dewleta Iraqê û hîn jî yanî wê armanc jê ku ev mukewînat li bingê hevdû kevin û hevdû tune bikin. Armanca van pîlana bi vî rengî ye û anaka ev desthilatdariya ku îro hatî li ser Şamê hukm dike, armancê wêna jê tesfiyatên û û kesên pêkhatiyê yanî mukewînatê ê taîfî ê qewmî yanî wana tune bike. Dewletek îslamî ava bike yanî giş em îslamî ne, em giş birê hevdû ne, îslam e û û ne hewcî mafê netewayî û ne hewcî mafê pêkhatiyayî na a herî muhim dewletek îslamî û bi rengekî yanî kevneperestî ava bibe. Bi rastî anaka hemû mukewînat, hemû eqeliyat anaka li ser me hek in, ez bi ne ez ne yanî ez ne bi hêvî me ku ev desthilatdariya ku nehatî hişmendiya wê na ku karibe istiqtaba van mukewînata û van qîwa bike lê te wilo jî tê ji me xwestin Em li ser erdê xwe bigirin, em bi hev re bin, wek ji alî kurdî de zê biaxivim. Wek hêzên siyasî kurdî mehkûm in em îro hemû nakokiyê xwe deynin alîkî, hemû tiştê kêmasiyê ku hatinê kirin deynin alîkî, em aliyê îdeolojî deynin alîkî îro yanî wicûda gelê kurd li ser me heke, em karibin gelê xwe biparêzin. Û em karibin bi rengekî giştî em berevaniyê li ber xwe bikin û em karibin hundirê vê anaka desthilatdariya ana ku tê avakirin ji bona sîstemek nih ji hundirê Sûrî din zagonên nih destûrek nih em karibin mafê gelê Kurd bi dest bixin li wê derê de. Armanc jî ev e. Belê, Rêzdar Mihemed di dema dawî de pir daxuyanî derdikevin, him ji aliyê Emerîka de him ji aliyê Îsraîlê de bi taybet aliyê Îsraîlê. Tim diyar dikin dibêje Kurd ji me re pir giring in, em dostaniya Kurda dixwazin. Ser van daxuyaniya nerîna we çi ye? Gelo çiqas rastî û cidiyeta wê heye? Di bîr û baweriya min de Piştgirêtan ji vana re nayê kirin. Yanî ew bûn sedemê gelek krîzê ku di hundirê şoreşê gelê Kurd, kar û xebat û şoreşgeriya gelê Kurd û hêzên siyasî û kesayetê Kurd ê ku kar û xebat dikirin ji bo doza xwe gelek pîlanê wan ê kevneperist hebûn û dijî wan doza û wê Armanc jê yê ki razîbûna Tirka ye. Dixwazin Tirka têkin bin fişarê de in win bi a me nekin, win nekevin pîlanên me de, tera em ê demê pêş de em wek mukewînekî esasî heyî navî wî Kurd in, hundirê Kurd dilê herêmê de jiyan dikin, yek jê dewleta Tirk. Win bi a nekevin pîlanên me de, nekevin sîstemê ku em dixwazin li ser Herêmê de darxin ta wek dibêje em karin li milefa. Hedefekî esasî heye em karin biherikînin dijî te. Di nerîna min de pîlanê dewletên hene li hundirê herêmê de yanî yek jê Îsraîlê û Tirkên û Brîtanî ne. Armancê wan ev beden ne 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 xwesteka gela ye û ne rizgariya gela ye û ne pêşketina gela ye. Armancê wan î aborî di hundirê herêmê de hene stratejî dixwazin herêm giş ji hev bikeve yanî pêkhatî giş li bungê hev xînin. Xwest istiqrarê çê nekin, armancê wan jê eveya yê, ti hêvî di wan tiştê ku dibêjin hêvî di wan de tune yê. A herî giring em wek gelê Sûrî, wek kesên hemû hêzên dîmoqratî pêşketî di hundirê Sûrî de em bi vê qonaxê di destê hevdu bigirin, em karibin dewletek Sûrî dîmoqratîk ava bikin. Ev dewleta demokratîk di hundirê zagonên wê de mafê hemû pêkhatiya li dar be û em karibin Sûrî demokratî hedarî ava bikin û bi zagonên îqtisadî, îçtîmaî yanî aborî û civakî pêşketî ku em karibin xwestekê gelê xwe pêk bînin di vê qonaxê de. Ev ana armanc li pêşa hêzê siyasî em guh nedin axaftinê gelek Hêz daxuyanî ku ji dewletê ê ku destê wan dirêjkirî ku karîbûn dewleta me bihewilînin dewletek wek bi erebî dibê heşa faşile yanî bê bê ey rol di hundirê vê nade û îro ev yanî ev qaq pîlanê di hundirê gelê Sûrî de li ser gelê Sûrî hat û li ser dewleta Sûrî hat kirin bi rengekî zanebûn ji wan derketî û wan krîz kûr kir û wan nedişt çareserî çê bibe bi alîkariya Hêzên fasidî ê îşk ji aliyê rejîmê dijî û ji aliyê ew opozisyona ku îro xwe dikir beramberî rejîma Esed. Em bi hêvî ne ev pîlanên wana em bidin şirovekirin ji gelê xwe re. Em zanin ti kes nikare tiştekî ava bike ku gelê Sûrî ne arma yanî ne amadekarî pêr hebe û ne yanî berevanî li ber hebe ku karibe Sûrîk demokratîk ava bike. Îro ev qat îmkaniyatê wan û bala xwe bidinê dê van berî vê van sê çar roja de yanî ew qa hêza eskerî a li Sûrî li dar xistibû a ku bi nanê gelê Sûrî hatibû kirîn giş giş wêran kirin. Armanc jê çi bû? Heger ku bira dilxwaziyê gelê Sûrî bana vana ew sîlahana dabana hevdû kiribana wek pere dabana vî gelî Çima wê gişî bên bişewitîn û nehênin û fîşekê ê di dest yanî hinek ana ka da didin xuyakirin û ji bo ku gelê Sûrî hevdû nekuje. Ne nav destê gelê Sûrî di bi sîlahê wan û û bi alîkariya wan ana te her kîjan hêzê sîlahê sivikî ê û ê giran jî di nav destê wan heyî kare hevdû pê bikujin û va hevdû dikujin û wek ana te jî da xuyakirin gelek ana ka tiştên li ser erdê dibin îbadatê cemaî û taîfî û unsurî Li ser erdê dibin bi destê van evê evê ku ana hatine xwe kirine şoreşger û dibê em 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 ê Sûrîk Sûrîk nuh ava bikin. Sûrîk wê nuh ava bikin bi kevneperestî ji bona wek wek hişmendiya wan wek projeyê wan û projeyê vêna yanî berî heft sala û heşt sala û deh sala jî evana li hawîrdorê me bûn armancên wan gelê Kurd Bin yanî projeya gelê Kurd, serkeftinê gelê Kurd, daxwaziyê gelê Kurd gişî binpêk bikin û û yanî dîroka wan li cem me zelal e. Lê tev û lo jî em dibê bîma ino guhertinin çêdibin, bîma ino piştgirtî keyê, bîma ino Çavdêranî key li ser li ser wan a, em bi hêvîn û tevûlo jî em amade ne lê em bi xwedî hêz in û em bi xwedî quwet in. Kî me bixwaze ji aliyê danûstandina re em ê herin cihê danûstandina û em ê daxwaziyê gelê xwe û doza xwe em ê pêşxînin. Ji îro pê ve divê armancê taybet taybetî ê hizbî divê nema li dar kevin. Îro Doza gelê Kurd e û hebûna gelê Kurd li ser mehek e û ji hemû hêzê siyasî Kurdî dixwaze hemû tiştî deyne alîkî û îro alîkar bin bi hevdû re ku karibin van armanca li dar xînin. Li kû derê mabe em amade ne ku em herin êdî bes bi hêz û bi yek Proje û bi yek nerîn doza gelê Kurd, hebûna gelê Kurd, xwestekê gelê Kurd divê di pêşketiya daxwaziyê van de bin. Ê me de bin. Belê, belê Rêzdar Mihemed ji xwe ji 2012 ta roja îro gelê me herdem banga yekitiyê dike, banga yekitiya tevgera siyasî ya Kurd dike. Em ketine rewşekê de îro derdora me teve weke dibêjin tevgerê îslamî ne, dewletek li bakurê me jî heye, dewleta Tirkiyê mafê Kurdan napejirîne, tevgera Kurdî ji hev ketiye. Îro bangên hene ji bo yekitiyê dîsa. Ti hêviyê te di vê alî de heye? Ez îro giyam wê bîr û baweriya herî muhim û amadekarî ji hemû hêza heyî ku îro yekîtiyê li dar xînin. Yanî rûniştinekê li dar xînin heke yekîtî çênebe jî yek helwestê yekîtî yek yekîtiya helwesta çêbibe û ev qonaxek jî yanî li ser vê tê karkirin û Xwestekê me çi ne? Em çi dixwazin ji hêzê navdewletî? Armancê gelê me çi ne? Divê em em ez di wê hêviyê de me di ji nêzîk di wê ev hêzana bigihên yek hemû nakokî û û berjewendiyê kesayetî û hizbî û îdeolojî dê wê herin alîkî wê wilo bibe. Ji gilo ne ê ku ne alîkar bi vê xitwetê emeliyen Dijî gelê xwe disekine, dijî dijî miletê Kurd disekine, dijî kar û xebat û şehîdê ku gelê Kurd li ser erdê ji hindirê ji krîzê destpêka krîzê de û berî jî berî krîzê jî dî ez dibêjim dijî dijîtiya wan xwesteka dike û yanî bîmana yanî dikeve warê ne kurdayetê de. Ez di vî rengî lê dinerim lê ez hêvî me yanî ji niha û demek gelek nêzîk wê helwestek kurdî çêbibe, wê şandek kurdî giştî çêbibe, ne bi ehzabê siyasî heta bi pêkhatiyê civakê bi kesên rewşenbîr ku wê karibin dan û stendinê di dimnê îtarê mu'teyatê nuh îro ku li ser erdê çêbûne wê wê wilo bibe. Ez wilo bi di wê bîr û baweriyê de bi wê li dar kevijî. Belê, belê Mamoste Mihemed danûstendina bi Şamê re dema rejîma Esed e, ji xwe Esed ti mafê Kurdan nepejirand û ne jî bi rêveberiya xweser danûstendin kirin. Hebûna rêveberiya xweser deverê de weke hûn dizanin ew qesa li ber xwe dide, ew qa şehîd dane, îro li Şamê rejîmek nû heye. Nerîna we de nêzîkatiya vê rejîmê ji rêveberiyê re wê bi çi rengî be? Di nerîna min de ew her li wê li rêveberiyê nanerin wek rêveberiyek pêşketî û û rengekî belkî bi rengekî yanî lewaz jî lê dinerin û lengekî dixin warê yanî perçebûnê de. Armancê vê hêzê Sûrî gişî bike yek, Sûrî gişî, Sûriya yanî li erda Sûrî gişî têx bin destê xwe de û wek ew bixwaze guhertina çêke. Guhertinê ku ew jî dixwaze çêke û kuştin namîne, em hevdu nakujin, em ê rengekî aştiyane bi hev re bi cihan bikin. Bê bê mafê Kurda û ne ê pêkhatiyê din jî. Yanî dixwaze dimnê îtarê qanûn û zagonên îslamî îro li dar xîn û heta anaka jî wilo dide xuyakirin û hemû tiştê rengê û biryarê ku derdixin di vî warî de yî. Tiştekî zelal tune yî. Me yanî rêveberî. Helwesta rêveberiyê çi be eger weke ev rejîm vî rengî be? Rêveberî berê jî bi rejîma Be'es rijî û bi hemû Rengê yanî hêzên ê opozîsyonê re me dida xuyakirin û em amade ne ku em dan û stendinê bikin ji bona yanî avakirina Sûrîk nû bi rengekî nû bi zagonên nû em amade ne. Heta yanî ez di wê bîr û baweriyê de me dîsa em dibêjin wek rêveberî jî bes ez dibêjin rêveberî amade yî ku dan û stendinê bike Li li kî derê mabe heta ev hêzê ana li ser erdê jî amadeyî guherê bike. Lê em dibêjin û em beşek ji rêveberiyê ne, em dibêjin ana me rêveberî a civakî ye ne rengê siyasî ye, ana ka hêzê siyasî bi hemû pêk mukewînatê xwe yanî Encûmena Niştimanî Kurdî û peyenekê û kesên rewşenbîr û partiyê ji dervî wan û hemû pêkhatê civakê nûnerê wan civînek giştî li dar kevin, nûnerin derkevin, ew nûner yanî bibin û şandek derkeve, ew şandaya dibin nûnerê hem miletê Kurd. Miletê Kurd ku karibe dan û stendinê bi van desthilatdariya Îro li Şamê desthilatdariyê dike, bi wan re danûstendinê bike, bi wan re bigihên armanca, bi wan re karibin di hundirê zagona Sûriyê nûh de a herî girîng ew e ku îro wek gelê Kurd gelek. Gelek ji beşek ji gelê Sûrî doza gelê Kurd dozeke niştimanî di astek herî bilind de yê di hundirê Sûrî de ku îro mafê wî na bê li darxistin di hundirê wan zangona de wek gelekî li ser erda xwe jiyan dike û mafê wî na heye û karibe di hundirê Sûrî de rolek qewîn bilîze ew hemû pêkhatiyê din û Sûrî bi giştî ku em karibin Sûriyek nuh, bi ringekî nuh, bi hêzek nuh em karibin li hundirê herêmê li dar xînin. Belê mamoste Mihemed weke dizane ne Heyet Tefawut ne Îtîlafa Sûrî ne ew dan û senê Soçî evana tev de nemane. Îro li ser erdê weke sê herêm hene. Yek di bin destê Artêşa Neteweyî de têye naskirin, yek di bin destê Cebhet Nusra de ye, yek jî weke Rêveberiya Xweser e. Gelo di avakirina Sûriyeke nû de wê rola van hersî aliyan çi be? Nerîna we de ber bi hikûmetek navendî de re an jî ber bi hikûmetek nenavendî be? Ana armancê dewletê ê ku îro destdirêjayiyê di hundirê Sûrî dike ino yanî Sûrî gişt têkeve bin destê ev hêza ku îro li Şamê desthilatdariyê dike. Armancê wan jê ev e. Wek min da xuyakirin yanî ev artêşa din a ku girêdayî ev grûpê çete yanî ev ê ku bi ser Tirkiyê girêdayî ne ewana di destê Tirka de ne û ez di wê bîr û baweriyê de demek neh de wê wê têkevin nav wan de wê bibin hêzek yek yanî bibin yek hêz. Dimîne aliyê me, aliyê me em li ser bi rastî li tehediyatên gelkê mezin li pêşiya rêveberiya cê ku ana em desthilatdariyê yanî em tê de rêveberî li dar xistiyê. Tehediyat li pêşiya wê ne anî yanî fişarên mezin ji aliyê van hêzê xastin nexasim Tirkî û ev tehalifa duwelî jî fişarê dike in û divê hûn danûstendinê bi vê desthilatdariya nû bikin. û hûn karibin di demê pêş de bi nav van danûstendina de wek Kurd, ne wek rêveberî, ne wek hêzê eskerî û wek Kurdê Sûrî hêzên siyasî hûn herin danûstendina bikin bi wana re û dimnê îtarê mumkîn de hûn karibin tişkî li dar xînin. Ev armancê wan e û teban ew jî bi hêz in û piştgirtiyê wan jî hene ê herêmî. Armancê wana wek me da xuyakirin di dema axaftina xwe nî destpêkê de in û armancê wan Sûrîk îslamî ava bikin. Em giş birayê hev in, em giş îslamî ne. Em zagonên me wê zagonên bi rengekî îslamî be. Ew pêşketin û ew yanî di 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 teamula wan ê yewmî de di karê wan ê rojane de xuya tê xuyakirin. Yanî do ketibûn metar de ewqat. Tişt dişkenandin li aliyê gelek karê xerab li aliyê yanî ev dewletê ew bajarê min li ser behrê li aliyê navî çî di aliyê dewleta aliyê Durziya de yanî Tiştê tê xuyakirin ana ji karê wan ku ne nikarin xwestekê yanî ew pêşketina ku çêbû di Sûrî de karîbûn yanî tecawiza wê bikin. Yanî gelek axaftin û gelek mînak hene em naxwazin ana bi nav bînin. Lê li raya min de li cem me li vê derê Kurd ez dîsa vedigerim ser Kurd wek Kurdê me bi hemû beşê xwe nî siyasî, bi hêzê xwe nî civakî, bi kesên xwe nî rewşenbîr ên niştiman ku îro em karin bi bi hev re teban tê xuya ke yanî em ê di dem danûstandin wê di nav me wan de çê bibe. Di van danûstandina de çiqasî em wek Kurd bi hêz bin, em ê karibin li ser masa a ku em xwestekê xwe bixwazin, em ê karibin li dar xînin. Ew her qebûl nakin yanî Di hişmendiya wan de ev tiştê ku em dixwazin wek Sûrî dewletek nenavendî be, yanî federalî be, yanî lamerkeziya siyasî be, ev ya ji xwe yekcar qebûl nakin. Lê em jî em xwedî quwetên, em xwedî hêz in, em xwedî dîrok in, me karîbû Sûrî biparêzin, me alîkarî kir, me da me hêzên Tundraw wek DAIŞ me şkenand, me me ew şkenandin demekê di berî di çêkirina DAIŞ de ew hatin êrîşî hêrêmê min kirin û me karîbûn em wan dûrxînin. Yanî em xwedî hêz bûn, xwedî îmkaniyat in. Lê aneka fişarek navdewletî li ser me jî heye. Ino va waqiekî nuh çêbûye û rewşek nuh li ser erdê dar ketiye û divê wî jî teamulê bi wê bixin û nê herin alîkariyê bikin û nê têkin wezaretkê di dwa îstîlam bikin û û we bi talî wê Sûrî bi vî rengî hanê ava bike heya û herin demê pêş de întîxabata û nizanim çi tiştin were. Di rengê heta demê pêş de jî evana wê wê bingehekê ji xwe çêkin û guhertinê ku çê bibin demê pêş de di hala dîmoqratî de jî wê karibin bi ser kevin. Ji ber hadîna a gelê Sûrî a ku wan îro deh 12 sal ser hat şixulandin ew bi yanî ew bingeha ku hatî avakirin bi rastî hişmendîk îslamî hat darxistin. Lê em bi hêvî ne ême wek gelê Kurd, em wek hêzên siyasî Kurd, wek piştî lihevkirinekê yanî piştî yekîtiya helwestê giş bi hev re em ê karibin armancê xwe tev in û gelek mueşîratên hene ji aliyê navdewletî de jî in û mafê pêkhatiya divê çareser bibe. Yanî Mebest jê yê in û nerin kuştinê nekin û rengekî qebîh nedin xwe. Teban ev ya ji kar û xebata wan e yanî ji ji hişmendiya wan e. Lê tev wilo jî ê me wek me got di berî ev krîz çêbibe û di hundirê krîzê de jî bi hezarê daxuyaniya me dayî xuyakirin in û em amade ne ji çareseriyê re û ana jî em dibêjin em amade ne ji çareseriyê re bi kêr mabe, bi kîjan hêzê re mabe. Li kû derê be em amade ne herin danûstendinê bikin ji bona ku em karibin û em nerînê xwe, mafê xwe, hebûna gelê xwe em em ê li dar xînin û em ê berevaniyê di ber de bikin yan. Belê Rêzdar Mihemed weke sê hêzên Kurdî sereke hene. Hem jî weke Partiya Karkerê Kurdistan, weke Partî Demokratî Kurdistan, Yekîtî Niştimanî Kurdistan. Îro rewşa Rojavayê Kurdistanê weke hewcedarî piştgiriyê ye. Gelo ev her sê hêzana karin ji bo Rojavayê Kurdistan çi bikin? Di nerînên min de yanî aneka karê herî giring li ser me hêzê siyasî Kurdî li hundirê Sûrî de ye. A herî Belê, lê em zanin weke hêzê Sûrî jî yanî paşperdeya wan heye. Rast e. Em ana ev hêzê Kurdî Sûrî ku em em bibin xwedî helwestek ez di wê yanî bîr û baweriyê de me in û hêzê siyasî ê Kurdî ev hersî beşê te gotin û hemû kes hemû Kurdê me nî li hundirê Rojava de û li hundirê Kurdistanê bi giştî û li hemû deverê cîhanê ez di wê bîr û baweriyê de me wê bibin piştgirt ji xwestek û ji doza gelê Kurd û berê tecrûbê me û berî gelek tê tecrûbe çêbûne gelê Kurd di aloziyê yanî kwîr de li kêleka hev disekinîn û piştgirtin ji hev re. Ez di dîsa zê vegerînim hersî aliyê gote ana dan xuyakirin ewana ez yanî tekez dikim in wê li pişta gelê Kurdê Sûrî û hêzê siyasî Sûrî bin gava ku hêzê siyasî Sûrî ku xwe bikin yek û bi yek helwest û bi yek îmkanî û bi yek hêz ku herin li kîjan devera ku bê xwestin ku daxwaziya mafê xwe û xwestekê gelê xwe û doza xwe wê bikin lê nû em gelekî em gelê Kurd yanî gelekî bi yanî zindiyê gelekî bi perwerdekirî yê em ne em yanî wek hêzê siyasî Kurdî em ne muarada tar in em muarada ne ji 57 hatine avakirin Me karîbû van partiyên siyasî di hîla hedekî astek gelkî bilind karîbûn gelê Kurd perwerde bikin û hişmendiya wî bi netewa wî vigirêdin û bi rengekî giştî pêşketinê vigirêdin. Evana herî bingeha esasî ku em karibin îro dan û stendinê di hundirê Sûrî de heger guhertinin berê jî me digot guhertin di hundirê Sûrî de bi rengekî kwîr û berfireh çêbibe ne yanî ku rola vê hêzê tê tinebe wê Sûrî kevneperistî yanî bi rengekî gemar û qirêj wê ava bibe. Yanî ku rola gelê Kurd di avakirina Sûrî nih di tine be wê Sûrî ne hedarî ava bibe û ne pêşketî ava bibe û wê bibe pirsgirêkek ji cîranê xwe tev dîre lê gava ku Kurd di nav wê de bin ez di ez bi wê ez di wê yanî dibêjim. Bîr û baweriyê de me ku wê Sûrîk gelkî xweş û hevgirtî û rejîm hemêzkirî bi ji gelê xwe ez bi vê bîr û baweriyê de me wê ava bibe. Belê, Rêzdar Mihemed bi rastî em gelkî kêfxweş bi ku hûn mêvanê me ne. Gotineke dawî di van rewşa de ew ji gelê me re çi dibêjin? Ez banga xwe digihînim gelê me yê Kurdê Sûrî û hemû Kurdê li cîhanê û hemû hêzên demokratîk di hundirê Sûrî de û di cîhanê de bi giştî de. Nexasim gelê me yê Kurd. Rast e yanî em di qonaxeke nû de ciyan dikin. Qonaxek tehediyatên mezin li pêş e, pirsgirêkên mezin li pêşiya me hene. Em bi hêvî ne hûn jî Wek fişarekê li ser hêzê siyasî û alîkar bin bi hêzê siyasî re ku em karibin vê qonaxa eva hestiyar, ev qonaxek wilo yanî mefselî yê bi nisbê ji doza gelê Kurd re yanî ev sedsalê me em di bin zulm û zêrê de ne. Me a me digot asoyên vebûne û ana asoyên vebûne ku em karibin doza xwe li pêş xin û armancê xwe pêk bînin. Em dibêjin em bi dest bi dest hemû gelê Kurd li hundirê Sûrî de Em di hemû ciya de bi alîkariya hêzê demokratî di hundirê Sûrî de bi azadiya bi alîkariya yanî bi niştimaniyên Sûriyê ê ku dixwazin Sûrî nû ava bibin em bi dest bi dest karibin di di vê mereka esasî de yanî mereka yanî gelkî dijwar li pêşa me heye em li ser nigê xwe bisekinin û em netirsin û em Berê me tedhiyat danîn û hîn jî me tedhiyata bidin ji bo ku em karibin doza xwe li ser xin. Berê Rêzdar Mihemed Şêxê gelekî spasiya we dikim. Ser sera û ser çava ez jî spasiya we dikim. Berê li vir em digihên dawiya xeleka îro. Em spasiya Rêzdar Mihemed Şêxê, Sekreterê Partiya Kedkarên Kurdistan ku têye naskirin bi navê Eşşeğîle, dikin û ta bernameyeke din hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de.